Maşallah, maşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evane hemû ni'metên Allah Teala ne, eserên Allah Teala ne, eserên qudreta wî wa pêş xwe re nas bikin azamet û yekîtiya wî. Hûn dibînin gelî temaşevana, gelo evane ji ber xwe çêbûne. Ma mimkun e ku ev ji ber xwe çêbibê. Heta em avekê dikişêne mala xwe, dîsa av ava Allah Teala ye. Ew borî, ew misilix dîsa tiştê ku Allah Teala ji me re çêkirine, ew hesin, ew hostayê ku tê ji me re dikişênê, wê avê dikişênê mala me. Em heqekî didinê de, ma gelo êdî ev Allah ku ji me re ev çiya, ev kehnî, ev çem herikandina. Ma gelo ji wî re jî heqek nîne ku em bidinê de? Belê, heqê wî ew e ku em qanûn û nîzam û şerîeta wî em qebûl bikin û jê re teslîm bibin û di dinyaya wî de heyat û jiyana xwe em li gor qanûnê wî bimeşênin, ne li gorî keyf û zewqa xwe. A hûn ê dibînin gelî temaşevana, evana hemû nîmetên Allah Teala ne. A hûn ê dibînin maşallah, maşallah, maşallah.